Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de, di riya Allah de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Çarê meha Tîrmehê, meha Temûzê ji sala 2019 a Roja pêncşemê êvara înê ku yekê meha Zilqe'deyê ji sala 1440 ê piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu weselam li gundê Xelîla em vê dersa he dixwînin ji sûretê En'am ayet 69 heta ayeta 73 ya bi Mala Muslim re. Ayeta beriya vê em bêne bîra xwe dîsa digo çi? Digo ya Muhammed Bismillahirrahmanirrahim Ve izâ ra'eytellezîne yexûzûne fî âyâtînâ Wexta go te dît ew ê go xwe di ayetê me de noq dikin û tinaz û henekê xwe bi ayetê me dikin wextê go tu bi çav wa ketî Te dît ku va civatek însan hinek li wê dirê ne û xwe di ayeta me de noq kirine yanî henekê xwe bi Quranê dikin, henekê xwe bi Îslamê dikin, henekê xwe bi şîar û sembolê Îslamê dikin û helalî û heramiyê Îslamê tinazê xwe pê dikin. Gava te wan dît weke niha di va televîzyona de programê wan hene, tiyatroyê wan hene, dîzî fîlmê wan hene, ji wan re dibê eğlence programiyê wan hene filan bêvan, ne ti eğlence ye. Ha wextê ku te wê wilo dîtin, fe'ariz anhum berê xwe ji wan biguherêne, yanî bi wan re nenûre, li wê civatê nemêne. Heta yexûzû fî hedîsin xeyrihî, heta ku dev ji wê Henekê ku bi ayeta dikin heta ku dev ji wê meselê neqerin, neçine meseleke dî neştexilin, li cem wan in û Ha we îmma yunsiyenneke şeytan heger şeytan bi te da ji bîr kirin yanî tu rûniştî, tu xelitî, tu bê hemdî xwe rûniştî, fela teq'ud ba'de zîkra piştî ku îdî hate bîra te bes rûne me'el qewmi zalimîn bi qewmê zalim re îdî nenûre yanî xwe te bê evanê hal û zalim in. Ev ê ku henekê xwe bi ayetê me dikin, henekê xwe bi helal û heramiyê me dikin, henekê xwe bi şerîeta me dikin, ev a zalim in. Weke ana tu dibînî di wa dîzî filîmiya de, di wa programa de, di wa tiyatroa de henekê xwe bi helal û heramiyê îslamê dikin, tinazê xwe bi nuxmandinê dikin, tinazê xwe bi limêjê dikin, bi Quranê dikin, bi bangê dikin, tinazê xwe bi hemû tiştê îslamê, şîar û sembolê îslamê dikin. Evana zalim in, divê ku em li cem wan nenûrin, em programê wana, bernamê wana, em filîmê wana em temaşe nekin. Erê. Wa ma alellezîne yettekûnellaha wa ma alellezîne nîne tu gune li ser wayê ku yettekûne ku ji teqwayiya Allah dikin min hîsabihim Ji gunhê wayê ku xwe noq dikin min şeyên. Yanî ê ku ji Allah bitirsê tu gunhê wan a ê ku xwe noq dikin di ayetê Xwedê de xwe noq dikin yanî henekê xwe pê dikin gunhê wan nayê ji vayê ku xwe muhafaza dikin re. Yanî piştî ku te xwe muhafaza kir Tu bi wan re nenûniştî û tu ji wan aciz bûyî û te wan hişyar kir û te teblîxat ji wan re kir, te îslam ji wan re got û tu bi xwe tu li cem civata wa û li ser masa wa tu nenûniştî û te bi wan re te hevaltî piştî ku te nekir, ew çiqa bikin jî tu hesabê wa li ser te nîne yanî gunehê wa ji te nayê xwestin. A wextê ku bara rûniştin, welakin zîkra lê belê divê ku evan mislimana we'za li wa bikin û bên li bîra wa gava rûniştin jî wan hişyar bikin, bêwilo nekin, ev çima hûn henekê xwe bi îslamê dikin, çima hûn henekê xwe bi şîar û sembolê îslamê bi helal û heramî û qanûn û şerîetê îslamê dikin? Yanî. Divê ku wan hişyar bikin. Wexta ku wan hişyar nekin û bare rûnin, ew jî şirîkê wî gunhî ne. Ew jî dibine zalim. Xwedê Teala gotiye bi zalima re nenûre. Leallehum yetteqûn. Naxwe evan însana ê musliman ê teqwadar bila wextê ku rûniştin jî bila we'z û nesîheta li wan bikin di hêvî heye ku xwe ji vî tiştî muhafeze bikin leallehum yetteqûn divê ku dev ji vî îşî biqerin îdî hew henekê xwe bi îslamê bikin. Lêna xwe belê di va dizî filîmiya de henekê xwe bi nuxmandin û çarşefa îslamê dikin, henekê xwe bi mêj û rojê dikin, henekê xwe bi şerîeta îslamê dikin. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا Ya Muhammed terk bike wanê ku dînê xwe kirine leyîstik wilo henekê xwe pê dikin û pê dileyîzin ku kîn in behsa va Yehûdî filah dike wezerî Wezerîllezîne terk bike wayê ku îttexezû dînehum ew dînê wayê ku hatibûne emirkirin pê ellezî kullîfûhu le'îben we lehwen kirina leyîstik û mijûlayî û xeflet çawa bî îstihzaîn bîhî we xerrethumul heyatud dunya û heyata dunyayê wan xapandiye yan jî ne yehûdî filetin yanî misliman jî yan em misliman in em henekê xwe bi dînê xwe dikin. Erê, dev ji wanê wilo biqere. Fela tetearraz lehum. Erê, yanî yan jî ev Yehûdî fillah evan kafirê go biya Tewrat û Încîla xwe nakin û Misliman nabin. Malûm e go biya Tewrat û Încîla xwe kiribana Tewrat û Încîlê ji wan re digot îmanê bi pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed bênin û îmanê bi kitaba dawiyê Quranê bênin. Henekê xwe pê dikin ya Muhammed dev ji wan biqere û Erê, ku heyata dinyayê jî wa xapandiye neçe niha bare herbê neke. Lê belê ev ayet beriya ku Xwedê Teala emrê cîhadê bike. Ev hê ku emrê cîhadê, emrê herbê, emrê kuştinê ku nehatibû, Xwedê Teala dê niha dev ji wan biqere, niha neçe bela xwe li wan neda. Niha neçe bare herbê neke. Lê êdî piştî ku ayeta cîhadê hat, êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam êdî bi dest cîhadê kir. Xwedê heta niha destûra wî nedabû. Piştî ku destûr da, êdî Pêxemberê me got ya hûn ê misliman bibin, ya hûn ê cizya xwe bidin, yan jî ez ê bare herbê bikim. Ve zekkir bîhî û bi vê Quranê waaz û nesîhet û şîreta li însana bike. Ji bo çi? En tubsela nefsun Ji bo ku hê nefsek, şexsek neçû hilakê bîma kesebet bi wî tiştê ku emel kiriya. Yanî bi sebeb wa gunehê ku kirî hê ku neçûyî hilakê we'za li wa bike. Bi vê Quranê. Bi vê Quranê wan hişyar bike, bîranînê ji wan re bike, bêne bîra wan we'z û nesîhet û şîreta li wa bike, de hê ku Nefsek yanî şexsek bi sebeb tiştê ku kirî hê ku neçûyî hilakê, hê ku neçî hilakê niha wî şiyar bike. Leyse leha min dûnîllahî welîyûn Jê re ji wê nefsê re ji xeyrî Allah ti dostekî wî alîkarvanekî wî nîna wela şefî'un şefaetkarekî wî jî ku men'a wî ji ezab bike. Ku ezab ser bidê alîkî ji Allah pê ve kes nikarê ne alîkariya wî bike û kes nikarê ezab ser bidê alîkî. Ve în ta'dîl kulle edlin Eger tu hemû tiştî bikê fidayî jî, tu bê ez ê bikime fidayî yan jî ew nefs yanî ew nefs piştî bi sebeb gunehê xwe çû hilakê hemû tiştî bikê fidayî jî ji xwe re La yu'xez minha Ji wê nefsê ew fidayî, ew fidye nayê girtin. Yanî feyde nake. Yanî piştî ku çû hilakê hemû tiştî bi timametî jî bike fidyayî ji xwe re, ji xwe re bike fidye, bike fidayî jî jê nayê stendin, nayê qebûlkirin. Haulâikellezîne ubsîlû Ha ew in ew ê ku çûne hilakê bîma kesebû. Ev in ê ku hatine hilakkirin bi sebeb wan gunehê ku kirin, bi sebeb wê zulma ku kirin, bi sebeb wê kufrî, wê şirka ku kirina. Û lehum şerabun min hemîmin Ji wan re aveke, vexwarineke ji ava kelî. Ji ava kelandî heye, ava hemîmê, ava kelandî a cehenemê dibixwin. Şerab. Şerab yanî vexwarin. Neyîdî vexwarinek kelandî wê bixwin. Neyîdî nava. Êdî ka ew edaba, ew xwîna însanê cehenemê, ew edaba ku ji laşê wa diherikê, ew pîsî ya ku ji laşê wa diherikê, a wî dî kelandî, sincirî, a wê wê vexwî. Ne hal û ava cemidî û hînika xweş. Bismillahirrahmanirrahim. Û we ezabun elîm û ji wan re ezabekî bi êş jî heye. Sebeb çi? Ev ezab ji bo çi ji wan re heye? Bîma kanû yekfurûn Bi sebeb wî tiştê ku kafirtiya ku dikirin. Bi sebeb ku înkara şerîeta Xuda dikirin, înkara qanûnê Xuda dikirin, înkara roja qiyametê dikirin, înkara pêxemberê Xuda, înkara dînê Îslamê dikirin, a bi sebeb wê kafirtiya wana ji wan re ezabekî bi êş heye. Aveka sincirî û kelandî heye. Belê. Xuda me muhafaza bike ji vî ezabê elîm. Amîn. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re. Ji wan re bêje. Ha pêxember got. Heta pêxemberî sax bû tiştê ku Xwedê ku gotî bêje digot. Ha êdî niha pêxember aleyhissalatu vesselam ney li heyatê ney sax a. Êdî warisê wî yanî ku alim got bê em warisê wî ne misliman êdî dibê ku wezîfa wî bikin. Bilxusûs alim ku dibê em warisê pêxember in yanî em di şûna pêxember de ne mîrasa pêxember ji me re maye. Ê mîrasa pêxember çi bû? Ev wehî bû. Ev wehiya ku Xwedê jê re şiyandiye ev Quran bû. Mîrasa pêxember ev e ji te re maye ne zêr û zîv û pere û mal û milk. Mîrasa pêxember Ti pêxembera di pey xwe re zêr û zîv û mal û milk nehiştine. Mîrasa pêxembera ew wehiya ku Xwedê ji wan re şiyandî. Gelî alim û gelî şêx û mala, gelî îlahiyatçî, gelî diyanetê tu dibê ez warisê pêxember, mîrasa pêxember ji min re maye. Ê kerem ke vê mîrasê bêje tu jî vê ayetê. Dibê ku hemû ayet li hemû deveran ji hemû kesî re werne gotin. Ay ka bê çi? Qul tu bibêje ya Muhammed, Ened'u min dûnîllâhî Yaw ji xeyrî Allah em ê çawa îbadet bikin ji hineke dî re? Ma lâ yenfe'una we lâ yedurruna Ne feydê didine me ne zirarê karin bidine me. Yanî heger em biya wan bikin nikarin feyde kên me bikin, heger em biya wan nekin jî nikarin ti zirarê bidine me. Ê Yaw hineke ku nekarin feydeyên me bikin, nekarin zerarên me bikin. Em ê ji xeyrî Allah em ê çawa herin îbadet ji wan re bikin, em ê serê xwe ji wan re bitewênin û qanûn û nîzamê wan em ê qebûl bikin. Baba ya zî nexweş e. De ew însanê ji xeyrî Allah ku ez biya wî dikim, de bila were wê mîqropê, wê vîrûsê min jê xilas bike. Haydê. Bila menfîetekê li min bike. Nikarê tu menfîetê min bikî. Û ez biya wî nakim bila werê zirarekê jî bidê min. Nikarê ti zirarê jî bidê min. Ne ku Xwedê kiribê li ser min nivîsandibê. Ne karin feydê bidin, ne karin zirarê bidin. Ve nuraddu ala aqabina. Em ê ya em ê çawa em ê li şûn pehniya xwe ve vegerine ser şirkê ba'de iz hadanallahu ya piştî ku Xwedê hîdayeta me kiriye bal Îslamê ve em ê çawa bi şûn xwe ve em ê dîsa vegerin em ê bibine muşrik em ê şirîka ji Xwedê re çêbikin weke niha însanê vî zemanî bi demokrasiyê şirîka ji Allah re çêdikin dibê çi? Dibê heqê qanûnçêkirinê ji milet re ye. Êdî milet hemû nikanê herê, êdî dibê bila wekîlê xwe bişêne meclisê, em ji dê ew wekîlê we 500 600 wekîlê we li meclisê ye û wekîlê we ye ji dê li we ve wê destê xwe rakin û deynin, kê qebûl kir kê qebûl nekir filan tişt yasax serbest bila wekîlê we bikin. Wekîlê we ji qanûna çêkirinê ye. Heqê qanûnçêkirinê ji Allah re ye. Heqê îlahtiyê, heqê serbestkirin û yasaxkirinê, heqê helalkirin û heramkirinê ji Allah re ye, ji Rabbul Alemîn re ye. Wî heqî ji Allah xesp dikin, didine milet, didine wekîlê milet. Rabû şirk, demokrasî şirk e, şirk. Yanî Xuda li vir e, dibê te jî tişna bika, em jî em ê tişna bikin. Di tişna de weke te, tişna de weke me. Yanî xwe dikine şirîkê Allah. Weke niha xwediyê malê, tu xwediyê malê yî, te ev xaniye hene te bi xwêdana xwe te çêkiriya, te rijandiya, te teh pê re dîtiya. Perekê ku te qezenc kiriye te ev xanî ji xwe re daniye du kevir te dayîne ser hev, te xanî ji xwe re ava kiriye. Wê dî piştî ku te xaniyê xwe xilas kir tu ketî tê de, ez jî werime mala te ez bê ez jî şirîkê te û vî xanî me. Ez jî şirîkê te û vî xanî me. Erd erdê te ye. Xanî xaniyê te ye. Te bi perekê xwe çêkiriye. Te bi xwêdanka xwe, te bi tabka xwe, te bi ser milê xwe, bi xwêdana xwe te çêkiriye. Wê dî ez werime ez bê ez jî şirîkê xaniyê te me. Bê min, gere tu di bê malê de vî xanî de tiştekî ane. Di tişt nade weke te tişt nade jî weke min. Te ev xanî firot nîvî min nîvî te. Ez jî ez ê ji xwe re di vî xanî de bi ser û dilê xwe hereket bikim. Çênabe, tu ne şirîkê vî xanî. Êdî kaînat jî a Xuda ye. Ebd ebdê Xudê ne. Heyat heyata ku Xudê daye me. Wala heyata me Em ê ji xwe re li hev edilênin weke me çi xwest em ê serbest bikin, yasax bikin, helal bikin, heram bikin, keyfa me bi çi bixwaze em ê bikin, şirîkatî bi kêr nayê. Xwedê Teala dibê wela yuşrîku fî hukmihî eheden di hukmê xwe de yanî di qanûnê xwe de di emr û ferman û qedexe û yasaqê xwe de kesî nake şirîk ji xwe re, qîma xwe bi şirîkan nayênê. Çênabe yan di erda min de, di dinyaya min de ebdê min rabin bi ji min re bi min re bibine şirîk. Wela yuşrîku fî hukmihî eheden di hukmê xwe de kesî nake şirîk. Qebûl nake. Însanê ku vî heqî rabê ji xwe re bibînê ew zulmê dike. Wî heqî ji Allah xesb dike didê xwe didê hineke din. Inne şirke la zulmun azîm. Muheqeq şirk zulma herî mezin e. Yaw çawa piştî ku Xwedê hîdayeta me kiriye bal Îslamê ve em ê careke dî vegerine ser şirkê ê ne mumkun e. Kellezî weke wî yê ku istehwethu şeyatînu fîl ardî weke wî yê ku şeytana wî ser wê erdê ji rê derxistibê û heyrana maye heyrî nizanê wê bi kû dê biherî. Yanî me dibe şeyatîn, dibe şeytana wî ji rê derxistiye. Mane heyrî weke însanê niha, însanê niha mane heyrî. Îdî şeytanê cinî hene, şeytanê însî hene. Her dewletekê qanûn û nîzamek ji xwe re çêkiriye. Her örgütekê, her partiyekê, her dernekekê, her şirketekê, her grûbekê ji xwe re qanûn û nîzam çêkirine. Dev ji qanûna Rebbil Alemîn, dev ji Quranê qere hene û her yekê rêkek çêkiriye û berê însana dine vê rê. Ava bûne şeytanê însî. Însan ji rê derxistina mane heyîrî nizanî çi bikin. Xwe be mane heyrî ê nizanî çi bikin. Ka em ê çawa ji va herba xilas bin, em ê çilo ji vê pevçûn ku şer û û mesela ev dinya herb û qutûl û kuştin û fitne û fesadî her tişt çêbûwa her carê bi em ê qanûnekê çêkin deqena em bikevine huzûr û xweşiyê de wê qanûnê çêdikin ew qanûn kêr nayê te dî ew betal kirin yeke dî anî. Ew jî bi kêr nehat ew betal kir yeke diyan. Ka em ê bi vî şiklî em ê huzûra xwe çêkin çênabe. Bi wî şiklî dî em ê çêkin çênabe. Mane heyrî leb gêjomêjo bûne. Dinya bi nav goya dû ketiye. Sebeb çi? Sebeb ku dev ji dînê Xwedê qeran e, her yekê ji xwe re nîzam û sîstemek, qanûn û tiştek çêkiriye û êdî mane heyrî. Ev şeytanê însî wa ji lê derxistina û êdî însan mane heyrî pev ketina. Kellezî istehwethu şeyatînu fil ardî lehu ashabun heval newî hene yed'ûnehu îlel huda. Erê dawa wî dikine bal hîdayetê ve hinek hevalê wî heyrik dibê were were bar ya rast ve Yeqûlûne dibêjin Î'tîna, were cem me, lê belê caba wan nadî û çê hilakê ya û ça me halo bikin? Ya Muhammed halo ji ware bêje. Ê Muhammed ne Îsax a. Ew ê got dibê em warisê pêxember in. Mîrasa pêxember ji me re maya, ê dibê ku êdî ew vî tiştî bêjin. Ê de heydê bêjin. Heydê herin ew ê ku dawa we dikine bal dînê demokrasî û layîqliqê komonozm komunîzmê û sosyalîzmê û sosyalîstiyê ê ku dawa we dikine bal va tişta ve de herî ji ware wilo bêjin ya bê me çawa em ê ji xeynî dînê Allah em ê dînekî dî qebûl bikin yaw ji ware wilo bêjin. Tişta gotiye lê nayê fêhmê seyda. Kurmanciyê Tirkiyê çi? Bi kurmancî gotiye ne Tirk, ne Ereb û ne Ecem Kurdê min e, Îslamê nabînin seyda çima? Erê ne Tirk, ne Ereb, ne Kurmanc tu kes Îslamê nas nake. Dev ji Îslamê qeran e. Her yekî bi serê xwe nîzam û sîstemek qanûnek çêkirina. Dibê em ê çareseriya xwe û azadiya xwe û xilasiya xwe û em ê di vir de bînin. Yaw çênabe. Ne bi riya Xwedê be kes nagihê xilasî û huzûrê û xweşiyê û azadiyê û filanê. Ne bi rêya Xwedê be çênabe. Divê ku şerîeta ku Xwedê şandiye. Weke niha qilîma me, qilîma xira bûye. Yaw ev qilîma xira bûye. Divê ku tu bakê hostayê wê, ê ku ev qilîma çêkiriye, ê ku temîra wê zanê, bake wî. Tu bakê ê firincî, ê cuhtkar, ê terzî, ê boyaxcî, ê sewaxcî. Yaw ew ê çi ji vê îşî fêm kê? Her kes bi serê xwe bi wê qilîmayê, bi wê makînê dileyîzê. Divê em ê wê makînê em ê çêkin. Ê wê makînê jî xira dikin şev dixin. Çênabe. Ya bêhne wê dirê, bakine hostayê wê, bakine şirketa ku çêkiriya, xwediyê wê şirketê teslîmî wî bikin, bê çi qilawuz, çi temîrat jê re ku wiha û wiha hûn ê weke wî kin. Ya ew çêtir jê fêm dike. Ê ku em însan jî çêkine kê Rebbil Alemîn e. Ji bo ku ev însan dinya xwe û axireta xwe di xweşî û huzûrê de derbas bikin. Ka çi ji me re baş e, çi ji me re ne baş e, ê ku em çê kirin ji me çêtir bi me dizanê. Ela Ela ye'lemu men xeleq. Ma ê ku xuliqandiye ji xuliqandina xwe fêm nake, ma qey nizanê. Kê çi çê kiribê ew ji her kesî çêtir ji wî tiştî fam dike. Kê çi çê kiribê ew ji hemû kesî çêtir ji wî tiştî fam dike. Weke ê ku ev mekîne çê kirî, ev telefon çê kiriya, Ji her kesî çêtir ji vê mekîna xwe, ji vê cîyaza xwe fêm dikî. Aha. Ê ku Allah, ê ku em însan jî çêkirina Allah e. Ê Allah ji me hemû kesî çêtir ji me fêm dike. Ka çi ji me re baş e, çi ji me re ne baş e. Çi yasak be, çi serbest be. Xweşî û ewka me wê çi de be. Ê divê ku em biya wî bikin. Em bêna welan biya qanûnê Xwedê nakin. Em ê çi ji xwe re qanûn û nîzama û tuzika û sîstema û demokrasiya û komûnîzmê û sosyalîzmê û layîqliqê em ê ji xwe re ênin. Em ê dinyaya xwe, heyata xwe pê derbas bikin. Yaw çê nabe? Eva halê qanûnê xeyrî îslamî li dinyayê ye. Loma herb û kuştin ji nav me xilas nabin. Belê. Û dîsa ya Muhammed ji wan re bêje, Qul inne hudallahi huwel huda. Ha vê jî ji wan re bêje. Rê rêya Xuda ya. Riya rast riya Allah a. Qul tu bibêje inne hudallahi hîdayeta Xuda, riya Xuda ku Îslam ha ew e hîdayet, ha ew e dînê rast. Ji xeynî Îslamê hemû dînê din betal in, a pûç in, a ji rê derketî ne, a sixte ne, bi kêrî tu tiştî dî nayên. Ez ji wan re wilo bêjim. Ya Muhammed bêje ji wan re, ê pêxember got, ê gelî alimê Îslamê hûn jî rabin bêjin. Divê ku em jî bêjin. Yekê bê demokrasî, yekê bê layîqliq, yekê bê komûnîzm, yekê bê sosyalîzm, yekê bê ateîzm, yekê bê konfuçyus, yekê bê hîndûîzm. Werhasil her yekê wê tiştekî bêjê. Bêje bê heyra evê we hemû betal in, hemû ji rê derketin in, bi kêrî ti tiştî nayên, hîdayet hîdayeta Rebbul Alemîn ya Allah a ku dînê Îslamê ye û xilas. Ev qasekî û mo bavêje çopê. Xilas. Wilo ji wa re bêje ya Muhammed. Belê em jî ya Rabbî piştî ku te gotiye bêje em ê bêjin. Inne hudallahi huwel huda. Hîdayet hîdayeta Xuda ye. Riya rast dînê Îslamê ye a ku Xwedê ji me re şiyandiye. Ev qasê dî navê wî çi bilê çi bê bila bibê hemû pûç in. Kes bi komûnîzmê nagihê armanca xwe, nagihê azadî û xilasiyê. Kes bi sosyalîzmê nagihê azadî û xilasiyê. Kes bi demokrasiyê nagihê azadî û xilasiyê û serfiraziyê. Kes bi layîqliqê nagihê azadî û xilasî û serfiraziyê. Erê. Yedî gotiye halis. Niye Türk, Arap ve Fars, Kürt halkını Müslüman ola Müslüman görmüyor. Cinlerin çocukları olarak bizi görüyor. Ew go Musliman bana, go heqîqî Musliman bana, biya Quranê kiribana, ê ew Quran ji wan re dibêje, dibê min we çê kiriya ji nêrekî û ji yekî mê yanî ji Adem û Hewa min we çê kiriya û min we kiriye millet millet, şu'be şu'be, qebîle bi qebîle ji bo ku min hevdû nas bikin. Weke di sûretê Hucurat de Xwedê emir kiriya û di sûretê Rum ayeta 22 a de ku Xwe Teala dibêje Inne fî xelqis semawatî wel erzî di çêkirina erd û asîmana de we îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum û newekhevbûna rengê we û zimanê we ha di va qesa de la ayatin gelek ayet û ders û îbret hene. Ê wextê ku heqîqî misliman bê wê biya vê ayetê kê bê heyra evê ku rengê wî zimanê wî ne wekê me ya Teqlîd teqlîtê ziman û renga ev jî ayet û nîşanê Xudan in. Wate ku îmana wî bi rastî jî bi vê Quranê hebe, wê nas kiribe yanê wê nas bike. Ê ji bo ku îmana we Quranê nîna, bi ya demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê dikin, kes ji xwe pê ve kesî dî nabîne. Her kes dibê ez. Tu biya Quranê bike tê hemû kesî tê hiqûqê wan nas bikî. Tu biya komunîzmê bike, tu biya layîqliqê bike, tu biya demokrasiyê bike, tê bê ez û ez. Erê. Qul tu bibêje ya Muhammed inne hudallahi huvel huda. Hîdayeta Allah yanî riya Allah ku İslama ha ew e hîdayet. Ji xeynî wê hemû tiştê dî betal in. Ve umirna linuslima li Rabbil alemîn û emrê me û fermana me hatiye kirin ku em ji Rabbê alemê re serdest û berdest bibin, em teslîm bibin. Emrê me û fermana me hatiye kirin, yanî Rabbil alemîn emrê me kiriye ku em jê re serê xwe bitewînin. Şerîeta wî, qanûna wî Quranê em xwe jê re bitewînin û teslîm bibin, em qanûnê Quranê em bikine anayasa ji xwe re. Em vê şerîeta Xwedê bikine qanûn. Hemû tiştê xwe em weke qanûna şerîeta Xwedê em bikin. Rabûn û rûniştina xwe, çûndin û hatina xwe, xwarin û vexwarina xwe, cil û bergê xwe, tîcareta xwe, zewaca xwe, berdana xwe, hevaltî, neyartî, dostanî, herb, aşîtî, lihevhatin, Yanî hemû tiştê xwe em li gorî Quranê bikin. Em kê bikine dostê xwe, bi kafiran re çilo muamelê bikin, em çawa muamelê nekin, em cîrantiya xwe çilo bikin, em bi kê re herbê bikin, bi kê re nekin, em çilo aşîtiyê bikin, çilo aşîtiyê nekin, em çi tîcaretê bikin, çi tîcaretê nekin. Hemû tiştê xwe divê ku em li gorî Quranê bikin, şerîeta Rebbil Alemîn got Îslam e, divê ku em weke wê bikin. Wextê ku em weke wê nekin çê nebe. Yekî gotî Quran de öldürmek yok mesela. Belê di Îslamê de kuştin heye. Wê kî werê kuştin? Dera ku Xwedê gotiye bikuje tê kujê, dera ku gotiye nekuje nekuje. Yek yekî bikuje ew jê werê kuştin. Yek zinayê bike ew jê werê kuştin. Yek rabê bi Îslamê re herbê bike. Bi kafiran re wê herb werê kurin, kafirî we nekuştin. Ewil dewleta Îslamê wê herî ji wa kafiran re bêjin werin misliman bibin. Deheke misliman bûn, bi riza xwe, bi keyfa xwe misliman bûn, desek çava bûne birayê me, bila misliman bibin. Heke misliman nebin, bi heyra ku misliman nabin, heke fileh û yehûdî bin em ê bêdena xwe, temam li ser dînê xwe filehtî û yehûdîtiyê bin. Li ser dînê xwe bin. Lê belê dibe ku hûn zerarê nedine dewleta Îslamê û salê carekê hûn ê cizya xwe yan hûn ê vergiya xwe bidine dewleta Îslamê û dîsa li mala xwe li ser dînê xwe bin hene kilîsa xwe hene dêra xwe û li ser dînê xwe yê filahtiyê û yehûdîtiyê bin lê bi şertê ku hûn ji bin dewleta Îslamê li ber nerabin. Aha û dîsa ser dînê xwe bin, ser çavan. Weke Yehûdiyê û Filehê ku hingî li Medînê hebûn. Ha ku em vê jî qebûl nakin, em ne Misliman dibin, em ne dewleta Îslamê nas dikin û em ne vergiya xwe dinê de, ha ku wilo gotin, îdî em ê bare herbê bikin, em ê bare kuştinê bikin. Em ê wa bikujin. De îdî em ê bare herbê bikin. Ya îdî ew ê karibine bi me ya em ê karibine bi wan. Weke niha ji xwe îdî ma niha Misliman bi kafiran herbê nakin, kafir me re herbê dikin. Yekî gotê ma Dexîl Kurdî sê. Navê Dexîl Kurdî sê de gotiye Seyda Daiş Musliman. Na. Daiş ne Musliman e. Daiş ti eleqa wê û Îslamê bi hev re nîne. Daiş orguteke ku hinek dewleta di nav hev de. Va dewletê Ewropa, Amerîka û Îsraîl û hinek dewletê Rojhilata Navîn di nav hev de orguteke wilo çêkirin û navê wê danîn Orguta Îslamî yanî bi nav dibê em ji Îslamê re em ê dewleteke Îslamî çêkin vir dibê em cîhadê dikin vir re. Yaw heke ev DAIŞ cîhadê dikin heke bi re bê ez ê dewleta Îslamî çêkim ê neyarê Îslamê kî ya? Amerîka û Îsraîl e. Bila çibane bi dewletê Ewropayê re bi Amerîka û Îsraîl re bila herb kiribane. Çima li Iraqê, li Sûrî, li va dewletê misliman e herbê dikin. Ya ji xwe welatê misliman e, ji xwe misliman in. Kurmancê li vê rojhilata navî ê ku li Iraqê bûn, ê ku li Sûrî bûn ji xwe misliman in. Herin berê xwe bidine Îsraîl. Îsraîl di rex te de bû. Te neçû berê xwe nedida Îsraîl, te berê xwe da kurmancê nava Iraqê û Sûrî. Ti eleqa wê bi Îslamê ve nîna. Ê ku ev orgut ava kiriya deqena Îslamê û cîhadê û mislimana di çavê dinyayê de reş bikin bê wela Îslam dînekî halo wehşî ya û wehşet a deqena dilê xelkê ji Îslamê bimênê. Cîhadê, Cîhad ew jî weke li mêj û rojî û hec û zikatê ew jî ferza Îslamê ye. Leqene cîhadê di nav çavê dinyayê de pîs bike misilman bi xwe ji cîhadê aciz bibin. Bê wele cîhad di Îslamê de nîne. Na wele cîhad heye. Ayetê behsa cîhadê gelek in. Niha nayêne bîra min ku ez bêjim. Erê lê belê ava ku DAIŞ kiriye ne cîhad bû. Ew tiştekî dî bû. Û dîsa emrê me hatiye kirin ku em ji Rabbê alemê re em teslîm bibin we en eqîmû selate û li mêja xwe bikin wetteqûhu û teqwayiya Allah bikin yanî tiştê ku Xwedê gotî bike bikin ê ku gotî neke neke we huwellezî îleyh tuhşerûn ew e ê ku hûn ê bimirin û piştî mirinê hûn ê êne huzûra wî hûn ê li cemê kom bibin. Yanî taliya tanî hûn ê hene ber destê Xwedê û naçine ber destê kesî dî. Ya piştî mirinê tê herê huzûra kê? Ê tê herê huzûra Rebbil Alemîn. Ê naxwe biya wî bika. Tu naçê ber destê kesî dinê. Kesî din nikanê hesab te re bibînê. Ê naxwe biya wan jî neka. Yanî ev sultan û qiral û padîşah û mezin û serokê dinyayê qanûn û nîzama çêdikin û ji miletê xwe re dibêjin biya me bikin yaw ji wan netirsin. Tê çima biya wan bike? Biya wan neke. Ma piştî mirinê re tu naçê huzûra wî. Cennet û cehenema wî serok û mezinî nîne kî. Tê herê huzûra Rebbil Alemîn. Ê naxwe biya Xwedê bike. Wa huwe lezî îleyhî tuhşerûn. Ew e yê ku hûn ê çine cem wî, hûn naçine cem kesî dî. Hûn ê hesab wî re bînin, hûn hesab kesî dî re nabînin. A, kesî dî nikare hesab we re bibîne. Wa huwe lezî ew Xwedayê ku xeleqe semawatî wel erda bil heqî. Xwe Teala erd, asîman û erd bi heqî, bi rastî xuliqandiya. Yanî heq e yanî. Yekî gotiye bi ew yên ha gotiye bence We got mirin kuştin heq e sede ya. Êcî gotiye bence DAIŞ en doğru İslami yürütülüyor. Kayca. Na virrat ke DAIŞ İslami DAIŞ İslami pêk nayêne na. Ji bo çi İslami pêk dike ka bila bêje seyda. Na nizam. Welhasil DAIŞ ne örgüteke İslami ya. DAIŞ projeke Amerîka û İsraîl e û hinek dewletê Rojhilata Navîn jî ji xwe re şixulandin di eleyhiyê kurmanca de. Û xilas. Ti eleqa wê û îslamê peve nîne. Got DAIŞ heqîqî misliman bana ana zû de Amerîka û Îsraîl ev ji xerîtê sîl bûbûn. Ev çend salê DAIŞ ev 4-5 salê wê ne. Got îslam bana sê de boa zaroka re zina ne. Got got îslam bana wê ewil berê xwe dabane Îsraîl û Amerîka berê xwe nedida kurmancê nava Iraqê û Sûrî û Kobanê û derdorê wê. Ne Misliman e. Gaye li wê dirê pîlan û projeke Amerîka û va dewletê Ereba û yê Rojhilata Navîn pîlan û projeke wa hebû, DAIŞ xwe re şixulandin û daqene Îslamê di çavê milet de reş bikin, bê Îslam ev bê Îslama halo me ne qebûl e, ê wilo jî. Yanî bêje gihane gaye û armanca xwe. DAIŞ ne Îslam e. Xwezî Îslam bana! Wela ku Îslam bana ana zû de dewleta Îslamê çê bûbû û Amerîka û Îsraîl û Ewropa ji xerîtê sîl bûbûn û ana edalet li dinyayê bûbû hakim. Ku heqîqî misliman bana. DAIŞê sîlahê xwe ji ku dê tarî? Fabrîqa we û sîlaha nebû. Sîlahê xweşkû dê tanî. Ê ya wan e ku heqîqî îslam mana wê ev dewletê kafira wê sîlah dabana wan. Sîlahê xweşkû dê tanî. Ê ka bêje sîlah ji kû dê tanî. Sîlahê we hemû yê kafira bû. Ê ya ma kafir zanibê ku ev urguta îslamî wê ji îslamê re dewletekê çêkê ma wê sîlahê xwe dabanê da. A nifira lê bike bê xwedî êşa min ê bidî de. Erê walla. Amîn. Go roja ku bimrê çiqa ma zarbeyê girê yê da. Nebrim. Nere bira. Belê Am İbrahim. Dibe Am İbrahim. Ha were. Hara basê da. Dibe dibe yok seyda Daesh aynı Kur'an ayetlerini yürütüyor. Na na em nikarin berfirehî behsa vê de biştexilin. Wextê me têrê nake ne wile û xilas. Am İbrahim ka were rûne bila tu jî were qeydkirin telefon ka berê telefon. Em jî amê me İbrahim İbrahimê Sidîkê ye. Xweda jê razî bê xizmetkarê mizgeftê ye. Zaf rêya çê dike û xizmetê dike. Rêyê şêwla dûra çema hemû maşallah xweş kirine paqij kirine û xizmeta mizgeftê û paqijiya mizgeftê dike Xwedê jê razî bê. Amê İbrahim ji me re dua bike. Xwedê te muhafaza bike û te bibê cenetê. Xwedê ji te razî be. Tamam. Gomot harê çek de xanca nayê. Got. Na xwe teala Ayê ayê. Bêna xwe de para. Belê. Ve yewme yeqûlu wê roja ku Xuda dibêje kun feyekûn bibe ew jî dibe. Yan dibe filan tişt bibe ew jî çêdibe. Qewluhul heq gotina wî ya heq rast e yanî diqewime. Gava Xwedê digot ew tişt çêbû. Ve lehul mulk û mulk ê Xuda ye. Ne ê ti kesî diya. Ê wekî ku mulk mulkê Xuda ye, ev ayet gelek care derbas bê û bê Welillahî mulkûs semawatî wel erzî. Mulkiyeta erd û asîman e ji Xwedê re. Ê wekî ku mulk mulkê Xuda ye, ê naxwe di mulkê Xuda de qanûnê Xwedê dibê ku li wene bi cih anî. Ya mulk mulkê Xwedê bê û qanûnê yekî dî werê di wir de bişuxulê çênabê. Mal mala te ye û ez werime mala te ez qurala ez ji te re deynim ez bê hal û bike hal û neke bê zilam filan tiştî bike bê zilam filan tiştî neke. Ê ka çê dibê? Ya xanî xanî min e yek werê jî bê hal û bike hal û neke. Ya mal mala Xwedê mulk mulkê Xwedê erd erda Xwedê ye însan radibin û Xwedê jî ew însan çêkirine. Însanê ku Xwedê wî çêkiriye ebdê Xwedê ne radibin ji Xwedê re li ber Xwedê qanûna çêdikin ya. Mînakî gotiye Seyda doğru söyle. Mesela Seyda me bêjin. Ya em pê re dûvdirêj nakin. Ev û xilas. Baweriya wî wilo ye a min wilo ye. Tu dixwazî qebûl bike dixwazî qebûl neke. Berê telefonê kanekî bizîvirêne. Tamam mesela xwe dike. Heyret baweriya min ev e te ev e. Tu baweriya xwe li ser baweriya xwe. Daiş ne dev orguteke îslamî bû. Amerî proje Amerîka û Îsraîl bû. Di eleyê îslamê de şixulandin. Deqene îslamê di çavê milet de reş bikin. Û ti eleqa wê û îslamê peve nebû, baweriya min ev a, a te bi şiklekî diya min e tişt heye, her kesekî li ser baweriya xwe. Em nikarin dû dirêj bikin. Erê, erê. Welehul mulku û mulk mulkê Xuda ye, ne yê ti kesî diya. Yewma wê roja yunfexu fis-sûr, wê roja ku wê werê pifkirin di sûrhê de. Yanî ew melaîketê ku Xwedê wî wezîfedar kiriya Îsrafîl wê pifkê boriyeka weke tiştekî weke lûlekê ya wê pifkiyê de di pifkirina ewil de hemû tiştê bi rih wê bimirin, însan, cin, melaîket, şeytan, heywan bê kî bi rih heye wê bimirê û piştra Got êdî miqdarekî Xwedê xwest dîsa wê bi pifkiyê de, êdî bi wê pifkirinê re hemû tişt wê sax bibe, rih wê çim kevne bedena de û wê sax bibe. Erê. Ew Erefata seyda wê texsîcî seyda. Erê. Gote seyda ez dixwazim rojekê röportajekê bi te re bikim. Erê ser çava ehlen we sehlen bila were kengî bixwazê em amade ne, em kêfxweş dibin, Xwedê jê razî bê. Kengî were înşallah min seîd bin, înşallah em ê bi hev re hevpeyvînekê, röportajekê înşallah em ê bikin. Em li benda hevalê xwe ne. Welehul mulku yewme yunfexu fis-sûrî alimul xeybî weş-şehadetî Xuda alimê xeybê jî ye û alimê şehadetê jî ye. Yanî bi xeybê jî dizane tiştên ne li ber çav û tiştên li ber çav jî. Ve huvel hekîmul xebîr. Ew Allah î hekîm e. Yanî di çêkirina xwe û mexlûqatê xwe tiştê ku çêkirî de. Xwedî hikmet a. Bê çi çêkiribê tiştekî bê hikmet çênekiriya, bê çi qanûn û nîzam danîbê qanûn û nîzamê wî xwedî hikmet in, bê çi helal û heram kiribê ew helal û heramiyê wî di cih de na, bê çi ferman kiribê û yasax kiribê hemû di cih de ya. El Xebîr ew ê ku bi hemû tiştî, bi tiştê batin û veşartî jî weke tiştê li ber çavê çilo zanê êdî jî zanê. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.